Wek em hemî dizanin ku Xatûn Elîsa Ehmed Haco pirtûkek amade kiriye û nivîsandiye. Rêzgirtinên wêjeyî ango jê re dibêjin xewatir edebiyê. Ji berî çend sala de hezkirina min ji nivîsiyê re hebû û wek zarokekî xewnayî pêr mezin dibû. Ez bi vê şêweyê yanî min dest pê kir bi şêweyekî gelekî kêm û asanî û hin gelek yanî rexnên hişk û dilşikandî ji min re hatin gotin. Piştî dûrbûna min ji nivîsiyê re demeke baş yanî nêzîka salekê ez vegeram yanî min got ez ê dîsa dest pê bikim û ew rexnên wan min ji xwe kirin rexnê avakirinê de. Min ji xwe kirin rexnê avakirinê de û min xwest ez vê kitêba xwe çap bikim. Û bibe navê min jî bikeve goşeyeke pirtûkxaneyekê de û rojekê di rojan de kesek ser de derbas bibe û bixwîne. Îro jî me xwest em vê çalakiyê dar bixin, em bibine weke bijin alîkariya vê projeyê bin ku hevala me Elîsa Haco ku ev kitêba Hanakê çap kiriye û ku kêmxweşiyekê rastî em tev re bikin ku Îmzekirina kitêba Înakê ye û bi tekîd wek Yekîtiya me ekîd mê berdewam înşallah çi xort bin, xwendevan bin em ê bi berdewamî alîkar û hevkaribana bin. Me digome lê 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 te digome lê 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 malan bay kir way way çaydan kelê Me digome lê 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 te digome lo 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 malan bay kir way way çaydan kelê Navê yaram lê lê nav mele ke lê lê Navê yaram lê lê nav mele ke lê Baran barî lê lê erşile ke lê lê Ew yara minî pir bedewê Baran barî lê lê erşile Kerelêlê ew yara minî pir bedewî. Li bajarê Amedê yar evîne giran Wêrin dika li ser birca keça dilova Mêvanim ez yar mêvanim Amedê mêvanim Xeber xweşî we xezala maçek ji lêva Mêvanim ez yar mêvanim Amedê mêvanim Xeber xweşî we xezala Maçek ji lêvan li bajarê Amedê yar evîne giran Wêrin dika li ser birca keça dilovan Mêvanim ez yar mêvanim Amedê mêvanim Xeber xweşî we xezala maçek ji lêvan Zor spas. Qamişlo canê gula cîhanê Qamişlo canê gula cîhanê Warê. Bi rastî cihê kêfxweşiyê ye ku yekîtiya me bi va çalakiyê hanakê jî ku em pê radibin rastî ku bi taybetî ke ji hevalê me re ku îro ahenga emzekirina kitêba hevala me endama me endama yekîtiya me Lîsa Haco ku bi navê de jî bikim û bi tekîd wek vê çalakî û çalakiyên berdewam ekîd me piştevan bin yanî xwendevanê me yan xortê me li her derê hebin ku qesta yekîtiya me bikin ekîd me piştevan bin ji wan re. Em îro li ahenga emzekirina pirtûka xwişka hêja Elîsa Haco serkeftinê jêr dixwazim ser vî berhemê wê yekem. Tişkî baş bû gava em bivênin xort û keçê me, gencê me berê xwe bidin karê rewşenbîrî û taybet nivîsandinê. Ez wek hevalek nêzîk ji bo Elîsa hêv pîrozbahî dikim ji bo kitêba wê nih. Înşallah hêviya serkeftinê ji bo wê dikim ji bo kitêbê wê misteqbel jî û wekû xortên ez bi hêvî min ke xort û keçê me yê Kurd in ev wek wek ez wek xwîndevanek im ke hemû ew hestên hundirê wan de hemû derxin û înşallah hêviya serkeftinê ji bo hemûyan dikim. Ez îro gelekî kêfxweş im ez hatime vê derê ez hefteya tewqîa kitêba Elîsa. Û înşallah serbilayendayî bê û înşallah pêştir bikevê û kitêb nexweştir ji me re derxê û ev xatira yanî rastî min gelekî ecibandin min bi muqedîmeyê xwend yanî raî bû cidden û înşallah serkeftî bê. Di vê ahengeha de tewqîa kitêba min a ya yekemîn a bi navê Dacîton Ebkem yanî qerebalixa bêdengî bi kurdî. Bi rastî demeke dirêj e ez dinivîsim bes ev teqrîba şeş meha ye ez ser vê kitêbê dişuxulîm û min çap kir Darneşra Famre û elhemdulillah yanî ta astekê min dît gelekî xelkê dora min pişta min girtin dayika min û babê min hevalê min û bi taybetî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava û ez ez jî endamek jê me. Înşallah ev xitwa weke dibê gava yekem e li ser vê rêya dirêj û pîroz de ku ez kitêb nedî binivîsim û ez bi hêvî me çi kesekê ev hestê hecekirina nivîsandinê cemê hebê derxê.